Pirtûkxaneya Giştî ya bajarê Los Angeles niha jî heman tiştî pêşkêş dike ji wextê hatiye damezrandin. Di sala 1872 yê de rûniştvanên Los Angeles bi awayekî nivîskî pêşniyara projeyekê kirin. Me navenda agirkujiyê hebû, piştre şanoyek hate dirustkirin. Daxwaza dawiyê pirtûkxane bû. Yekemîn pirtûkxane li ser meyxanekê hat avakirin. Di sala 1880 ê de jineka bi navê Mary Foy wek seroka pirtûkxanê hat binavkirin. Foy pirtûkxane berfireh kir û di gel wê yekê de jî çalakiyên mafên jinan birêve birin. Di gel mezinbûna bajar, avakirina pirtûkxaneyan berfirehtir bû. Di sala 1920 ê de dengderan bûdceyeke taybet erê kirin ji bo pirtûkxaneya navendî ku her wiha bû navendeka kulturî ya bajarê Los Angeles. Lê di sala 1986 ê de kesekê nenaskirî agir berda pirtûkxaneyê. Di pêşangeheka pirtûkxaneyan de ku ji aliyê rojnameya Herald Examiner ve hat pêşkêşkirin, çîroka şewata pirtûkxanê belav bû. Roja agir bi pirtûkxaneya navendî ket, rojnameyê sê wênegirên xwe şandin ji ber ku agireke pir mezin bû. 350 karmendên agirkujê amade bûn û di encama agir de 400,000 pirtûk şewitîn. Lê piştre pirtûkxaneyeka heşt qatî ji nû ve hat avakirin ku niha yek ji binavûbangtirîn pirtûkxaneyan e.